Soz û peymana di dil qet qet xuya nabê bi çav. Tev bû êş û can mirandî dakete cerg û hinav. Her kesê daxwaz kirî ew zû gihane doza dil. Wey li halê min tenê bê. Hîn li paş im ez bi gav. Dibêje ku helbest rihê wî ye. Ji bo welêt jî wisa dibêje, hingî ji welatê xwe hez dikim, eger qedeha jehrê jî bidin min, ez ê vexwim û poşman nabim. Û li ser Qamişloyê jî wisa gotiye, Qamişlo, pêsîra diya min e, nizanim ez ê sax lê vegerim, ne jî di pêçekeke ji pêçeka zaroktiyê piçûktir de lê vegerim. Eger te bigota roja reş di jiyana te de kîjan bû, min ê bigota roja ez ji Qamişlo derketim. Dibêje jî mereqa min ew e ku nakokî ji nav gelê Kurd derkevin û bavê min qahremanê min e. Navê wî Mihemed kurê Mihemed kurê Mihemed kurê Haco kurê Doşo ye. Em behsa helbestvan Dildarê Mêdî dikin. Em jî weke gelê cîhanê bi milik û aş in, lê em sedqereş in. Her yek ji me bi rengekî aşî digerînê, lê her sedkeleş in. Erbanên bi ser çerxên ne wek hev têne hêran, hevqasî ne baş in. Dildarê Mêdî dibêje ku ewî baca nerînên xwe yên serbixwe daye. Dildarê Mêdî di hevpeyvîneke xwe de ya bi rojnameya Bûyer Pressê re pêvajoya zaroktiyê û destpêbûna wî bi hûnandina helbestê tîne ziman, Min di dawiya sala 1983 de dest bi hûnan û ristina helbestê kir. Ez venaşêrim yekem helbest min ji evîndara xwe re nivîsî. Min gotiye ka maçekê, min gotiye ka maçekê nerî li min awir veda, min got bida şerbet ji dev, dîsa li min bersiv neda. Pê re jî min li ser folklora kurdî lêkolîn dikir. Bi taybet min gelek pirs ji bavê xwe dikirin. Her çiqas bavê min nexwende bû jî lê te digot qey zimanzan e. Di biwara folklora kurdî de pir têr û dagirtî bû. Dildarê Mîdî bi çend gotinan bîranînên xwe li Qamişloyê tîne ziman û wiha dibêje, Ger tevlî partiyan bibim, ez ê bibim mirovekî bi qeyd û kelemçekirî. Tê bîra min li Qamişloyê wekî tolhildanekê ez ji bo gelek şevbuhêrkên helbestî nedihatime vexwendin. Rexneyê min bi gelemperî ne û tu caran min rexneya kesayetî nekiriye. Ez dixwazim miletê min di hemî aliyan de xebateke spehî û tekûz bike. Tenê armanca min ev e. Helbestên Dildarê Mîdî yên bûne stran ji aliyê van hunermendan, Aram Dîkran, Biha Şêxo, Saet Ferso, Sefqan Orkêş, Eliyê Gavan, Şivan Mîdî, Laleş Mîdî, Koma Serxwebûn, Koma Narîn, Koma Cûdî ya Dêrikê, Yasîn ji Hesekê û gelekên din hatine vegotin. Dildarê Mêdî di yekê Sibata 1963 de li gundê Elwankê nêzî bajarê Dêrikê çavên xwe li jiyanê vedike û niha berdewamiya jiyana xwe li başûrê welêt diqedîne. Sê berhemên wî yên çapkirî hene, Kevana Reş, Ken û Girî, Ez û Jîn. Mîdî me ji mîdiya me di meydanê dimînim, Ez şêr û pilingim ji kalan şûr dikêşînim, Ez lat û zinar û çiya me ser natewînim, Ez pingav û derya û gol im tev tijî xwînim, Çendî bê me kuştin lê çavan qet naşikînim, Ez dilê şehîdim di qadê îro difûrim. Ez deryayê wan im bê binî me gelek kûr im Çiyayê Egrî me bilind im bilind im bilind im ji çava dûr im.